derbas bûm ji deştan kulîlk dest e, di lingên min de şopa xwînê û tîran. Mirov çawa binax dike welatekî, min binax kir bêdengiya xwe. Welatê windabûyî çanda qedexe, Zimanê minî şêrîn şerê tariyê. Destê xwe deyne ser dilê min, bi benên xwe bipêçe canê min. Ji êş û nalînên te, ji tariya çavan, me ev cîhê ku agirê te sotime, me ev cîhê ku ez bûme xwelî, roj baş welatê minê gulîn, min pirsî ji deriyên sor ben dewariya dilê birîndar. Gelo hera westin dest pêka şorê şeke, padîşahiyan dagirtiye baxçeyê min. Volkanek şiyar dibe li cîhê nayê hêvî kirin, her nêrîn dibe ser hildan di dijî biryarê, dem bûye zarokek birîndar. Li navenda rojê lata navîn,